Vê şerî de heta niha çend şervan hatine girtinê? Ew jî pirsgirêk e. Yanî meselê şervanê ê ku şehîd ketine û kî ketine dest yanî dîl bûne. Hinek gelek îdamatê meydanî pêk hatine. Yanî kî girtine hemen înfaz kirine. Yanî. Çi hatiye girtinê? Kuştine. Şervan. Belê. Çend in ji Gelek gelek bûyerê wisa çêbûne. Li Tabqa çêbûye, li Reqa çêbûye, li Dêrê çêbûye. Dîmenê herî zêde ê Reqa û Tabqa derketine. Ê Şêx Maqsûd hinek derketine. Zor in? Hene, hene bi sedan. Bi sedan şervan. Belê. Yanî belkî hemî ne şervan me ama sivîl jî di nav de hene. Mesela ê Şêx Maqsûd hîn ê wendahî hene. Çend esîr hene şervan keftine dest? Ew jî hîn hîn ne diyar. Ji ber ku em nizanin ê esîr kî ketiye dest û kî jî şehîd ketiye. Hîn ew reqem negihaye me.